Rabbil Alemîn ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammed ve ala alî ve ashabi ecmaîn. Xwişka min û birayê min. Wellahî win ber gotinê alemê de bin tu nikare îşekê xwe bike, tu nikare karekî xwe bike. Însan ku guh bide gotinê alemê, peyvê alemê heyata wî xirab e. Însanê hanakê nikare îşekê bike. Xweda Ezze we Cel ku Mûsa gotiye ku ya Reb, Tu min ji zimanê dijmina biparêzî ku Xwedê Teala Ezze we Cel gotiye ya Mûsa zalike şey'un û ya Mûsa ev tişteka ku min ji xwe re nenivîsandiye ku ez Xwedayê xelqê me ku ez ji zimanê alemê xilas nebûm. Ma negotin wettexezallahu weleda. Haşa gotin Xweda Ezze we Cel haşa cenabê Rebbil Alemîn ku zarokê wî hene gotin Îsa ve qaletin Nesara Îsa ibnullah ku Îsa layê Xwedê ye ve qaletul Yehûdu Uzeyr ibnullah ma ka bêbextî ke halo li Xweda Ezze we Cel bûye yan na wextê Rebbil Alemîn qedr û qîmetê xwe ji zimanê wan xilas nebûye ji zimanê însanê nebaş însanê dijminê wî nake çawa ez û te mê zimanê alemê xilas nebin. Mê xilas bin. Vêca ulema dibêjin bêjê her kûçikek haşa cena me û cemaeta me her kûçikek bixê ewte ewt ti kevirekî baş vî jî wê kevir her ne zêra. Mana vê nake. Her însanekî qala te bike û zimanê xwe li te dirêj bike û xebereke nexweş ji te re bêje tu birsivayî bidê wê tê heyata xwe xira bike. Yanî kevir wê bine bi zêra. Vêca li xwe miqate bin, guh nedina gotinê qal û qîla. Vêca Hezretê Aîşa radiyallahu anha got Pêxember aleyhi salatu weselam gotiye, Men iltemese ridallahi ala sexati nas bi însanê razîbûna Xwedê Teala bigerê û guh nedê alemê kefahullahu meuneten nas. Xwedê Teala wî mihtacê alemê nake. Tu razîbûna Xwedê Teala bigera xweka min. Tu razîbûna Xwedê Teala bike birê min. Heyata ji alemê nebe Xwedê Teala yo zimanê wa jî li te kin bike û Xwedê Teala te mihtacî wa nake. Wa men iltemese sexatan nas sexat Allahi ala birida nas însanê ku Xwedê Teala xwe ji xwe bixeydîne û xezeba Xwedê Teala bigerê û alemê razî ke Xwedê Teala Ezze we Cel wekelehu ila nas Xwedê Teala wî hewalê alemê dike. Tu razîbûna Xwedê Teala bigir hesabê alemê neke. Guh neda gotinê alemê. Çiqa bêjin tu pîs î, êgo te teqyîm bike, êgo te bixê di navbeyna du cizgiya de em bêjin, du xeta de bixê qedr û qîmetê te çêkî Xweda Ezze we Celle. Ti carî qedrê xwe li va alemê negere. Ti qedrê xwe zaniba Xwedê Teala Ezze we Celle Ezze we Celle qedrê te winda nake. Guh nedina gotinê alemê. Eger hinek ji gotinê alemê xilas bibin Xwedê Teala ji gotinê alemê xilas bibane. Pêxember aleyhi salatu weselam, Nuh aleyhi salatu weselam, İbrahim, İshaq, Yaqub, Musa, İsa çi pêxemberek hatiye ji zimanê dijmina xilas nebûye. Ma negotin pêxember sahirun ew mecnûn ku însanekî sihrebaz e haşa cenabê Muhammed aleyhi salatu weselam û gotin mirivkî dîn e haşa cenabê Muhammed qurbana navê pêxember bim aleyhi salatu weselam. û digotin Xwedê Teala negotin ya eyyuhellezîne amenû la tekûnû kellezîne azew Mûsa feberra'ahu Allahu mimma qalu ve kâne indallahi wecîha. Got nebin wek wa însanê Xwedê Teala bêjin nebin wek wa însanê ku haşa rexna Mûsa kirin û Mûsa şermeza kirin digotin Mûsa nemêra. Haşa Mûsa ji zimanê wan xilas nebû. Tê xilas bê. Ez ê xilas bim. Tu razîbûna Xwedê Teala bigere. Tu razîbûna pêxemberê xwe bigire. Kî dixeyidê bixeyidê, kî haş bê haş bê. Înşeallah eger tu werê bê, Xwedê Teala te mihtacî kesî nake. Xwedê Teala Ezze we Cel me we tev da şîfa ke. Ê şair dibêje, Erih qelbeke min hemmin û weswasî. Erih qelbeke min hemmin û min weswasî. Feteqdîru rabbike ecrî la hewen nasî. Bêje dilê xwe rehet bike, derd û kulê alemê nekşîne, weswesa we nekşîne. Teqdîra Xwedê Teala, tedbîra Xwedê Teala wê bimeşê ne kêfa alemê. Wê wek Xwedê Teala bê ebeden. Kesek bê Xwedê Teala hereket nake. Wa bispêre Xwedê Teala Ezze we Cel û ji xwe re vêce di pêşerojê de tê teqdîra Xwedê Teala, tedbîra Xwedê Teala û qudreta Xwedê Teala tê bînê derheqê her însanî de. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji însanê pak û însanê zîrek û însanê rind û baş. Xwedê Teala gunehê me we tev di efû kê. Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me û misilmana ji zimanê însanê nebaş xilas bike û Xwedê Teala Ezze we Cel heqê mezlûma ji zalime re nehêlê heta xeleke dî û heta ku derseke dî û mênd xêr û xweşî da. Silavê Xwedê Teala ser we tev de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullah.